Navê wê rengîn e. Lê nexweşiyê rengên jiyanê di çavên wê de winda kirine. Ev 5 salê me elvê derine li Kurdistanê ketin konadê wedayê min gelkî taban bû iltihab qesebat mireyê bûyîte wese. Çûm textora çûm müsteşfeyata hala safî misaf kirin û emeliyat ji derdivê. Emeliyata min jî derbasî müsteşfê kirin ala esas me emeliyat bikin me xwe kar kir û derzî û tiştê em hazir kirin. Ez çûm derbasî xurfa emeliyatê bûm nefesa me qebûl nekir got nefesa te gelkî kêm e çiqa hewilan din jî çênebû oksîjîna min da ket sifir ku wedayê te zehmet e ew divê tu hesren derkevî dewleta. û tenê dengê mêşîna henasekêşanê û amêrên pêwîst ji bo rêzgarkirina jiyana wê ji metirsiya mirineke pêşwext ku wê ji nav mal û malbata wê birevîne û hezkiriyê wê ji dest bidin. مستشفاك الكردستاني نما وأزنة شومي ومستشفى إيه درفي جي إيه يعني إنه إيه بحق جي وأز شومي جي يعني مستشفى نما وأزنة شومي وشارام وشي نابد في حسرا تهر دولتا أفزر عريقة اشتر بيت تنها نري وضع تايب خربطة يعني دور جوان درا بي يعني نخوشيا قرا Navê wê jî nexweşî ye. Nexweşî wateya jiyaneke tal e û destpêka derbasbûna bêhêvî û reşbîniyê ji bo dil û canê wî kesî yê ku gazin ji nexweşiyê dike. Bi taybet eger ew nexweşî giran be û çareseriya wê ne li ber dest be. نها المالي از جلسات تشيتكم دبخاخن حب دانم جهاز بخاري روزازي سي جارا تشيتكم روجي واكسجين يجي او جي البرده في من حياة به نفسها كيم بو يعني نها ازرام مثلا دقا وازرام سيشار يعني زولو بتشكي كار بكم نفسها قدبي بس جمر قوتن يعني تتشقى دركبي دولتها اشتر چترش بري آته ملتهب زيادة قش بنوك كيسات تليف مزمن تشيبوية وسيفيدارم قو ايه چاراكي ريكي جمر بكي Rengîn Umer Şêxmûz penabereke Rojavayê Kurdistanê ye ji nexweşiyeke giran gazin dike û banga alîkariyeke bilez ji hemû aliyên pêwendîdar dike ta destê alîkariyê jê re dirêj bikin û lava dike ku careke dî mîna her mirovekî normal kêmtirîn mafê jiyana xwe bi dest bixîne ew jî tenê henasekêşaneke asan e.